Navê min Rizwan e, kurê Hecî Ramezanî me. Ez dayikbûyê 1989 me. Şûla me a şevan em birincî diqutîn bi xelkê em aşî dikeyn. Rojane ez pêda zû teqrîben saet 6:30 em têştê mal dixwîn, em têne dikana xwe em birincî şûla me yanî dibêjin birinc firoş. Em birincî bi xelkê aşî dikeyn û her mindalî heza min Ev şûle bû birincî ku mesela bi kirem û têkhelîna birincî bikem ez. Her bavê min sala 1996ê dest kirîna birincî kiriye. Em da du sê roja vî birincê beyne se aşî yanî du roja sê roja heta bes sira aşî ber me kev bû. Akirê bes êk aş hebî. Xelkê Tirka ta da zax û zor birincê akirê dikirî. Parê me hingî yê erzan bû parê Tirkiyeyê qîmet bî salê 96ê. Her kîlako birincî hingî me difirot zax û bavê min difirot kîlo 9 dînarê esliyê yê Swîsrî. Xelkê Tirka zor hez birincê Kurdî Akrê dikir. Te kira hoşi daşkê? Belê. Akrê pênc curê birincî çînî. Êkî şeşmeyî ye, ya duyê kes nedîtiye, ya sê sêmengî ye, ya çarê tehalif e, ê pêncê birincê sedrî yê bûndar e. Bo çî birincê akrê nav û deng e. Birincê akrê nav û deng e bi ber exlebe birincê zorbeyan birincê kurdî ber kaniya de çînin ava akrê aveka paqija xavîn e û ya duyêş bo çî Tamaweya xweş e. Tamawê berhindê xweş e, cotyarê me gelek çavê xwe date birincî. Muhîm ya hemiya baştir ew e ku ya cotyar birincî ciwan xwedan biket. Yanî yakî biçikê kiçike ye. Her mindaliyê tiviya biçî dayik çavê xwe date zarokê xwe ta mezin bî. Birincî ji eyn nefsî zarok ye. Her roja ewilî ku dest dorî xwe kir tiviya felah nav birincî de bît. Yanî bin bine biçît. Heta birinc berhem tînî tî baş çavê xwe dide birincî û ya sêj ava akrê av zorbayan kanîne û rûbar in. Ev birincê di ber kaniya û rûbaran hemû birincê di wan tam in xweş in. Birincê okrê em ku me birincê xwe êre çêkir bes tiviya muhîm hemiya baştir ew tiyo tu birincê xwe can çêbikey bavê min her dişte min tiyo birinc hîrik têda nebî tê xavîn bî da kes gazinda neket ya muhîm hemiya baştir ew e em birincî êre dikeyne 20 kîlo an 25 kîlo hemî roj em tinêrîne hemî şarê Kurdistanê Ya duêj geştyar têne Akrê yanî bîran dikene ewl car bên tiya birincê Kurdî bikirin Akrê. Her kesê hat Akrê tiya birincê Akrê bikirît beteve bikete bû şîvê bû mala xwe. Dê eşqê bîne bira, direnge ber xelkê bi Remezana alem zûra tu dewişî, qelebalix e. Ey bike ferdî. Ey diş nava ser binivîse da têkeve. Ku me birinc deyînîn keyna oşî da û kira oşî da birinc em dêre eyar deyn. Diştim eyar deyn her birincek wekî êk nîne. Her birincî eyarê xwe dibit. Birinc diviya hîr nebît, diviya bête xwarin, diviya endek birincê heyt ya baş spî bît neko bi xwarinê ya xweş niye endek birincîş nabît hîrek tê da bît. Dûmakî ku me eyar xilas kir dê hezê êre berdeynê. Ku ev heze bû çi ye? Şûla vê hezê ew e hîrek diviya tê da nemînît, bera lê digirît heger tiştek nav birincî da bît ew tişt hemû tête lêgirtin xavîn bît. Hîr ku tişt bîte sê merhele, merhele êk em dikeyne nav elefî de du merhelê dî tîr dîşê teyn, merheleyek tête xwarin bo tirşka em dibêjînê û merhelê duwêş bo îpraxa tête hîrkekî ciwan e û gelek şûrê dîş pê çêdiken, kopa pê çêdiken wî hîrkî dikene şorbe bo biçîka ku dîma kêreş me heze kir û dê yanî birinc dê hazir bît bo xelkî ji dora senayî keftî ev heze şûleka baş diket. Berî nû ke vê hezê hev heze nebîn xelkê me da îz'ajî dibita mal da bêjing cara hebîn bêjingê dikir ev birince nû ke elhemdulîlah ev hezeyê derkeftîn û em birincî hezê dikeyn ev hîrke hemî birincî paqij diket êkser dê bena mal û dê şono kena qazanê da ê hazir e. Te eşqa îşta û şita biro direnge dê ber Remezanê henda du rojê ma Remezanê. Çend berde mayne eşqê. Îşta zor mayne baş. Bike sira, sira kesî nede sira kesî. Bila sira bît eşqê sira kesî nizîk neke. Wekî. Hacı Xeyroti. Çala boşi Xeyroti. Hoti oşi de birinç. Ama birinç de yine avana de krini. Ey boş ko birinç de bir oşi keyn. Ha, deru ke Ey boşa bila ser çava. Birinci te con bi hafsal Allah hacı. Aa birinci te همه گران بیا برنج کردی چه گران بله سر چه حج گر او کیلو 3000 حجی بله نماتش خیلی گران بی حجی نو که هر بر سعر بره کیلوی نو که سه و نیم درجه حجی صدری کیلو سه و ربع. Ez derçûyê Peymangeha Teknîkî Akrê me sala 2013 min xwenda xwe tewaw kirî. Bes min hind keyfê şûlê tat yanî her keçikatî ez gel bavê xwe dabî min ev şûle dikir û ji ber hindê du cara bû min damezrandina çi bî min xwe teîn nekiriye ber şûla xwe çunkî zor keyf vê şûlê tê tiya min şûleka ciwan biket paqij biket ku xelk pê razî bît û em ciwan birincî bo xelkî aşî dikeyn û ku xelkê vê şûlê razî be. Cê xweş e bixwe. Hacı inşallah. Xêr lê. 45. Xêr lê.